Desthilatdarên nû li Sûriyeyê bîrokeya dewleta nenavendî red dikin û tekez dikin ku ew hîç rewşeke taybet bo pêkhateyan qebûl nakin. Ew tekez dikin ku desthilata wan dê tevahiya cografyaya Sûriyê kontrol bike û dê tenê yek hikûmet li Sûriyê hebe. Berdevkê Rêveberiya Siyasî ya ser bi Rêveberiya Operasyonan ve ev yek ji tora medyayî ya Rûdawê re tekez kir. Li Sûriyeyê 12 pêkhateyên cuda hene ku sê ji wan li ser cografyayeke hevgirtî dijîn. Kurd li Rojavayê Kurdistanê li bakurê Sûriyê, parêzgeha Hesekê û herêma Girê Spî ser bi parêzgeha Reqayê û herêmên Kobanî û Efrînê ser bi parêzgeha Helebê ve ne. Elewî li Rojavayê Sûriyê li her du parêzgehên Laziqiyê û Tertûsê û beşek ji gundewarên Hims û Hemayê ne. Û Durzî li başûrê Sûriyê li parêzgeha Suweydayê û beşek ji parêzgeha Quneytrayê ne. Di demekê de ku heta niha tu projeyên siyasî ji aliyê pêkhateya Elewî ve nehatiye ragihandin, Şêxê Durziyan ragihand ku ew dixwazin Sûriya dewleteke nenavendî ya kargêrî be. Ned'u cemahîra şe'bina Sûrî bi kulli atyaf. Em bangî cemawerê gelê xwe yê Sûriyê bi hemû rengên wê dikin ji bo lidarxistina kongreyeke nîştimanî giştgîr ji nûnerên hemû parêzgehan li xwe bigire ji bo hilbijartina komîteyên kar ji bo pijirandina destûreke nû ji bo dewleta Sûriyê bi sîstema nenavendî ya karîgerî li gel cudakirina desthilatan ji hev ji bo parastina saziyên hikûmraniyê û rêgirtina li dabeşkirina welat. Li Rojavayê Kurdistanê jî aliyên siyasî li ser du projeyan dabeşkirî ne. Partiyên PNK'ê xwediyê projeya Rêveberiya Xweser in. Heçî ENKS'e di belgeyên xwe de daxwaza sîstema federal li Sûriyê dikin. Husên Omer, Rûdaw.